Dem baş bînar û guhdarên Rojava TV em hatin xelekeke xwe ya diye bernama xwe ji bernama me ya dîroka me. Ev xeleka me îro ser qonaxek nû ji dîroka me ya Kurdistanê ye. Ji 1522 zayînê yanî dibê 903 koçî heta 1607 zayînê dibê 1016 koçî. Yanî dor 80 salek 85 salî em ê hinekî bûyerna serek ji dîroka xwe ya Kurdî em ê bêne ser zimên. Ji xwe di wa qonaxa de me got dem dema xîlafeta Ebasî bû. Lê xîlafeta Ebasî qels bûbû bera Osmanî û Sefewî geş bûbûn û milmilandin û nakokî yanî sîrat neqeba her dika de bû li ser Kurdistanê. Weka xelekê xwe yê dî me gotî gelo rola gelê Kurd çi bû? Kurda di wê qonaxê de çi dikir? Mîrekê me çi dikirin? Zaneyê me çi dikirin? Eşîrê me çi dikirin? Serweriya xaka xwe dikirin ka bi rengekî serbixwe yan girêdana wa bi Sefewî ave bû yan bi Osmanî ave bû. Mixabin dihata qulbandin li her du aliya. Ji wê yekê ji wa bûyera ji wê dîrokê ji xwe gelê me Kurd ne tenê bajarê xwe û mîreşînê xwe paristine heta bûne alîkar cana bi Osmaniya re ji dervî Kurdistanê û bûne alîkar bi Sefewiya re jî ji dervî Kurdistanê. Mînaka yekê ji vê babetê me ji vê qonaxê dest pê kê mezinê eşîra Mûsiliya Zülfüqar Xan xwedî hêz bû, xwedî leşker bû, bi hêzeke herî mezin alîkariya Osmaniya dikir dijî Sefewiya. Ji wê alîkariyê karîbû ku artêşekê bibê ser Bexdayê heta Bexdayê ji Sefewiya bistênê. Ji kê re bistênê ji Osmaniya re. Ji kê sta ji Tohmasp. Tohmaspê Sefewî stand. Û Bexda em ka çi bêj rizgar kir, sta, dagir kir, çi rengî Bexda ji dervî Kurdistanê lê da Osmaniya. Bi navê Osmaniya Bexda stand û ji xeynî vê yekê jî Zülfüqar Xan Bexda diyarî da Silêman Siltan Silêman Silêman Xan yanî weke diyarîkê ev rizgariya hem pêk aniya ji te re Siltanê Osmanî. Di wê milmilandinê de mana me got Sefewî di Bexdayê de bûn. Sefewiya jî ew jî hewldanê xwe kirin ku Bexdayê bistênin, vegerênin. Çi kirin mixabin di malbata Zülfüqar Xan de, malbatayê Kurd de Sefewiya karîbû ku lêstikekî bikin, çi bikin xwe gihandin her du birayê Zülfüqar Xan. Her du birayîna kê xwe gihande wa Tohmasip. Nêzîka çi salê bû 1503 zayînê bû. Her du birayê Zülfüqar Xan Alî Bêg û Ehmed Bêg pêre li Bexdayê bûn. Eyê Tohmasip diriya sîxurê xwe re çavê xwe re kesê yanî bûne çavê wî di Bexdayê de xwe gihande her du kesa û em çi bêjin qayîlê kirin, kirîn bi çi rengî got reşkujîkekê dijî birayê xwe pêk bên. Û mixabin êvarî bi ser bi ser de girtin û birayê xwe Zülfüqar kuştin û careka yê Tirkiyeyê wextê ku wilo çêbû artêş zeî bû, Osmanî bajêr de zeî bûn, dîsa Bexda li kê vegera dîsa li Sefewiya vegera. Yani Kurda Bexda rizgar kir û careke Tirkê Kurda Bexda da Sefewiya. Wekî Tirkê li devera me ya Bedlîsî em zanin ku mîrek nameya jîrek hena yê mala Şerefxanê Bedlîsî. Û em zanin ku ku mîrekê me Bedlîsî carê alîgirê. Osmaniya bûn. Ev jî di xelekê me yê borî de me anîne ser zimên dema çaldêranê wana de. Lê ne cana siyaset nakokiya çêdikê ew nakokî jî bûyera diguharê. Milmilandir kete neqaba Osmanî û neqaba Şerefxanê Bedlîsî de Şerefxanê Bedlîsî xwe ji Osmaniya qut kir destê xwe da Sefewiya. Yanî bû alîgirê Tohmasip. Wekî Tirkê kesekî me yê dî jî hebû Olama Beg. Olama Beg ewî xwe li kê girt? Xwe li Osmaniya girt. Wextê xwe li Osmaniya girt, li vê dê Osmanî Silêmanê Qanûnî wê çikê ji ber xatirê ku Şerefxanê Bedlîsî bûwa hevalê Sefewiya wê hewldan kê ku devera îna dagir bike yan devera Bedlîsî û radestî xwe bike. Olama Bêg da pêş. Artêşeke herî mezin da Olama Bêg, Olama Bêg êrîşî Petlîsê kir. Wextê êrîşî Petlîsê kir, Şerefxanê Bedlîsî bi artêşekê hat, karîbû ku artêşa Olama Bêg bişkênê û wekî Tirkê dîsa bajarê xwe yê Bedlîsê ji destî wî rizgar bike û minê kevê Betlîsa xwe da. Bajarê Mêdî devera Wanê ew jî li herêma me ya Serhedê ya nêzîkî devera Petlîsê ya Tohmasib êrîşî Wanê kir. Wextê êrîşî Wanê kir 1548 dibê zayînê û dibê koçî 955 dagir kir. Silêmanê Qanûnî weke me gotî Siltanê Osmanî wan dorpêç kir. Dema ku Wan pê dorpêç kir. Di wê çexê de mîrekê Wanê Kurd bû. Elî Siltan Cengî bû, Kurd bû. Silêmanê Qanûnî di neh roja de di wê dorpêçka xwe de dorpêçkirina xwe de ji bajarê Wanê karîbû Wanê rizgar bike û ji Sefewiya bistênê û dîsa bike bin seha dewleta Osmanî de. Nexşna wilo min ser destê xwe çêkirine ji ve hersê bûyeran re. Zilfuqar me got ji xwe Bexda ji dervî Kurdistanê ev jî me şîrove kir. Bexda ji dervî Kurdistanê Zilfuqar kete Bexdayê de li paytexta Iraqê dor 1530 Bexda ji Sefewiya stan lê me got mixabin her du birayê wîna êvarî wextê ku Tohmasib ew ew kişana alî xwe kuştin û dîsa Bexda radestî Sefewiya kirin. Petlîs Olama Bêg wextê ku bû hevalê Osmaniya ev Petlîs e dikeve Bakurê Kurdistanê de û Şerefxanê Bedlîsî bû hevalê Sefewiya. Olama Bêg hat ku Petlîsê dagir bike dorpêç kir lê Şerefxanê Bedlîsî karîbû bi artêşekê berdê Olama Bêg û Petlîsa xwe ji wî rizgar bike. Yanî di wê qonaxê de Petlîs ma alîgirê Sefewiya. Wekî dî Tirkê nexşeyê me yê dî ê niha me got Tohmasib 1548 zayînê 955 koçî wan dorpêç kir. Lê Silêmanê Qanûnî artêşek rê kir di neh roja de karîbû Wanê ji Sefewiya bistênê û dîsa bi dewleta Osmanî ve girêdê. Şer bû her tim milmilandin bû neqeba Sefewiya û neqeba Osmaniya de. Yani wextê yek va bûyera va şera bişopênê wê têk hêza me got bê kî xwert ew hêza kê gelek xwert e. Wextê got em pîvên rastî em mêzênin got Sefewî jî gelek xwert bûn. Rûbara erda got digirtin û bajar û mîreşînê got digirtin ji Osmaniya diyar dike got hêzek awa gelek heye û artêşê got ava jî dikin wê yekê diyar dikin. Nexasim di dema Tahmasib de. Tohmas artêşek bire ser Qersê, bajarê Qersê dikeve Bakurê Kurdistanê de. Wekî Tirkê artêşa Behmen Mîrza û ya Smaîlê Mîrza rêkire ser Baybordê bi hemû bajarê me yê Kurdistanê ne. Artêşeka yê Tirkê rêkira ser Exlatê, Exlatê jî dikeve Bakurê Kurdistanê de ew jî nêzîka karin bêjin Rojava Bakurê Serhedê devera Serhedê ya. Û yek wilo rêkire ser bajarokekî me yan devereka me ya dîrokê navê Adil Cîwazê ya. Rêkire ser Adil Cîwazê jî. Û ewî bi xwe jî êrîşî ku kir, êrîşî Mûşê kir. Ev hemû çik devera Bakurê Kurdistanê ye. Di wa êrîşa de, di wa artêşa de Osmanî wê çikin, Silêmanê Qanûnî wê çikê, ew xwe di wê çaxê hingî li Amedê bû. Wê ew jî yê tevlîheviyek leşkerî pêk ênî û ew jî artêşa rakê ji bo xatirê ku hestê milet rakê û milet xwe ve girê bidê Sefewiya nepejirên qebûl nekirin. Lewra vêca wextê li Amedê bû çi kir? Xweş got şoreşa geş bike artêşek rêkir li ser Kemaxê bi serokatiya Ehmed Paşa yekî Kurd bû. Ser Kemaxê û li wê devera Kemaxê çi jî kir serkeftinek jî pêk anî û Sefewî şikandin. Yanî artêşa Tohmasib şikand. Artêşa Qasim Mîrza, Qasim Mîrza kî ye? Qasim Mîrza birayê Tohmasib bû. Xwe li Silêmanê qanûnî girtibû. Artêşek bi serokatiya îna 5000 Kurd jî pê re diriya Kerkûkê, diriya Şehrezûrê re rêkira Hemezanî. Olama Bêg rêkira Erziromê bê ka hema got Olama Bêg bû bû hevalî xwe li wî girtibû rêkir bû rêkira Erziromê. Qasim Mîrza yê got rêkirî aliyê niha me gotî Hemezanê karî bû got bajarê Qumê li wê derê bistênê û wextê got Qumista Qasim Mîrza hêzek rêkire ku dê rêkira bajarê Rey û ew bi xwe çû bajarê Kaşanê bi hemû Rojhilatê Kurdistanê ya û devera Esfehanê, Esfehan dikeve aliyê Îranê de yanî ne Rojhilatê Kurdistanê ya. Lê dema ku wî dît artêşa Sefewiya nema goş Sefewiya qut bû xwe li Osmaniya girtibû. Artêşa Sefewiya berê xwe da devera wî ya Ew lê li devera jê dibêjin di Îranê devera Faris ew ji dervî Kurdistanê ye. Çi kir nermayîkek pê re çêbû û weka li hevhatinekê li Bexdayê pêk hat. Yanî hinekî şer di wê levhatê de hinekî rawesta. Di wê qonaxê de di wê hedana ku şer rawestayê de Silêman ê Osmanî Silêmanê Qanûnî ji Qasim Mîrza re rêkir gotî ku were Esîtana yanî Îstanbulê. Lê xuyaya li devera xwe ya li devera Îran devera Farisa xuyaya goman pêr hana got nikarê werê Esîtana ditirsê ku Silêmanê Qanûnî lê biqulbê gelek cara wilo çêbûye lê qulbandin heya. û naxwaze ji devera xwe herê devera kayê Tirkê mê devera xwe Faris biya Silêmanê qanûnî nekir neçû. Wextê got neçû Silêmanê qanûnî artêşeka herî mezin bi serokatiya mîrekên Kurd mîrekê mîreşînên me Kurd weka ya Amêdiyê weka ya Hakarî weka ya Biradostê rêkirine dijî wîna. Qasim Mîrza wextê ku ew êrîş dît û ew artêşa xwe dît nikarîbû li ber xwe bixwe, xwe çi girt çû xwe li mîrekekî Kurd girt, mîrekê Erdelanê, xwe li mîrekê Erdelanê girt. Lê wextê ku xwe mîrekê Erdelanê girt xuyaya ku Sefewî jî hê Qasim Mîrza ji bîr nekirine û lêqulbana ku li wa qulibtî artêşek anî ser Erdelanê. Ser mîrekê Kurd û wî mîrekê Kurd çi kir? Qasim Mîrza radestî Sefewiya kir. Tohmasip wextê ku hate Kurdistanê yê yê Farisî û ew mîrekê me yê ku arî arî Osmaniya dikirin Tohmasip ji xwe mesela desthilatdara û dagirkera bi vî rengê haya her tim dijwariyê bi kar tênin û tolhildanê bi kar tênin. Tola xwe li bajarê Bakurê Kurdistanê hiland. Çi kir? Wêrankirinek bi ser bajarên Kurdistanê de pêk anî. Wêrankirineke herî xirab yanî devera Gogihayê de li Bakurê Kurdistanê wêrankirin pêk anî. Li Erziromê, li Amedê, li Wanê, Bedlîsê Bakurê Kurdistanê evqa bajarê me yê heyî Adil Cîwazê û Argîş û Mûş wêran kirin. Wekî Tirkê Exlat û Argîş dagir kirin. Her du bajarokê me Exlat û Argîşê ji Bakurê Kurdistanê dagir kirin û Kurdistan çi kir? Yanî komkujî lê bi kar anîn. Me got wêran kirin lê komkujî yanî tar û mar kir. Tar û mar kir tola xwe li wa bajarê me hilda. Tenê yanî wextê ku ji xwe mademkî tar û mar kirina û gihaya wa dane xwe ew dir ji Osmaniya standina. Yanî devera herî berfereh rûbara herî fereh ji Kurdistanê û Sefewiyan stand tenê aliyê başûrê Kurdistanê yê ku bi niha bi Iraqê ve girêdayî weke devera Şehrezûrê û belkê ew derê wilo tenê mane destê Silêman Qanûnî de. Yanî di wê qonaxê de 1554 a yê zayînî 961 Sefewî di wa şera de bi ser ketibûn û Kurdistan ew yek anîbûna serê wê ne. Nexşek dîsa Nexşê Kurdistanê devera ku Tehmasib û Îran kirî me got Erzencan dikeve ji xwe sînorê Bakurê Banî de Erzencan û Mûş, Argîş, Wan, Petlîs, Exlat û heta bi Amedê ew der hemû ji Tehmas û Îran tarûmar kirin. Toleke herî mezin gelê me yê Kurd yanî miletê me yê Kurd gereva wê Wî şerî wa nakokî wê milmilana neqeba Safeya Osmaniya de da û di wî çaxî de tenê me got aliyê Iraqê, aliyê Şehrezûrê ew der mabûne destê Osmaniya de. Piştî wê wêrankirinê Di dor sala 1590 zayînê de 998 koçî de ew wêran kirin. Beriya wê demê çêbû. Xuyaya ku bû zext li ser Osmaniya. Ber bi çi hatin? Ber bi gotûbêje hatin. Lê wextê ku ber gotûbêjê hatine her tim dîsa dewletê dagirker li berjewendiyê xwe digerin, ne li yê mileta digerin. Ne meseleta ka mafê Kurda çi ya, ka va mîreşînê henê va mîrekê ha çi ked kirina, çi ji ware dikevê ev hemû ji xwe nekirina hesaba de tenê neqeba xwe de dipîvên û levhatinekê dikin. Lewra vêca mîna levhatinekê çêkirin yanî weka peymanekê. 22 Adarê bû. Navêna peymana Newrozê bû. Yani heta navê peymanê navekî Kurdî bû. Levhatin hevdu qayîl kirin yani xuyaya qayîlkirina wa jî tenê demkî bû. Tenê demkî bû ji ber xatirê ne bi bawerî bû, ne bi bawerî bû. Ne her kes mafê dî zanî û ser mafê dî erê dike heta ku bi hemize û bi mohrkirin û bi bawerî bi çandê bi hişmendiyê lê werin xuya dike demkî bû. Ew ew peyman neçû serî Zû zû dawiya wê nehat, em karin bêjin pêk jî nehat, pêk jî nehat. Di wê peymanê de Azerbaycan, bêje Azerbaycana piçûçik jî heye, Azerbaycana mezin jî xwe Azerbaycan ev ev Azerbaycana û ev jî Azerbaycana û ji xwe ev Ermînya ye. Belkî hûn hêna xwe bidin nexş ji derê xine hinekî. Azerbaycan piçek heye bi Kurdistanê ve û Azerbaycan mezin heye li niqaba wê de Ermînya ye. Û ev Azerbaycan jî bi vê Azerbaycana heve girêdaye lê çi diriya vêca ev alîkî waya vêca siyasiya serê me pê naêşê. Azerbaycan di wê peymanê de û Şêrwan û Goricistan û Luristan û Şehrazûr ji Osmaniya re man yani nîşana vê yekê Kurdistan nema ji Osmaniya re. Weke bêhga me gotî Şehrezûr li aliyê Başûrê Kurdistanê ma ji Osmaniya re û aliyê Azerbaycan û Gorcistan yani Georgia deverê wilo mana ji. Osmaniya re. Lê xuya ye nexwe Kurdistan wekin hama gotî derê go Tohmasib wêran kirî û ji xwe re birî tev mana jê Sefewiya re. Lê me got ji ber ku dagirkerin û bawerî bi dagirkera nabê û tenê şer û kuştin rola xwe dilîzînê ew peymana Newrozê pêk nehat. Neçû serî. Dîsa çi vegeran? Dîsa li şera vegeran. Li artêşa dîsa vegeran. 1603 zayînê Dibê 1012 koçî Şeh Ebas êrîşî Selmasa kir û êrîşî Rewanê kir, Rewanê li cema li Êrîvanê ya wê dê kir. Mixabin her tim me gotina erdûyê va şera gelê Kurd e. Bercewendî û armancê va şera dikevne xizmeta dagirkera de. Ji ber çima ev artêşa ku çû Selmasa û çû Êrîvanê piraniya artêşa wê Kurd bûn. Mixabin. Yani Kurda xwe kiribû hêzek ji Safawî ji Safawiya re ji ber ku Tehmas xwe Safawî bû û çûn ew ew bajar pê dagir kirin. Û bi serokatiya kê bû? Bi serokatiya mîrê bajarê Mako bû. Navîna Mistefa Beg. Û hakimê Eleşê, Aleşê. Hakimê Aleşê û mîrê Mako her duwa serokatiya wê artêşa Kurdî kirin û tevlî artêşa Tohmasib yê Sefewî bûn û êrîşî ku dê kirin êrîşî Selmasa û êrîşî Rewanê yan Êrîvanê caran em jê dibêjin êrîşî wekin û ev jî karin bêjin ne di xizmeta gelê Kurd de bû. 1604 bi erebî dibê الصدر الأعظم yani Yê ku zal, bi kurdî zal, yê azîm. Ew ew paşnavekî bû li cihekî li payekê dikirin li dewleta Osmanî yanî ew ew kes di cihê weke bêje serokwezîra de bû. Serokwezîr bû. Navî Cigala bû. Cigala Zada. Ew xwe jêderê me de bereketa Xwedê dîroknasê me Muhammed Emîn Zekî bê bûyera hemû Dinivîsê û kiriye pirtûka du pirtûkî nana Kurd û Kurdistana yekê û ya di duwê tê de dinivîsê cixala. Cixala vêca ka gotineka Kurdî ya, Tirkî ya, Farsî ya çi ya wate ka çixale çi ya em jî bi Kurdî dên cegala. Cigala Cigala Zada bi serokatiya wî Cigala Zada wî Sedril Azamî çi kir? Artêşek ji dîsa vê neqlê ji Kurd û Tirka jî. Tirka jî alî wa kir. Bi serokatiya Mustafa Başa. Rêkira bajarê me yê Koy. Bajarê me yê Koy jî ew jî dikeve Rojhilatê Kurdistanê de. Û ji Koy car dibêjin Xoy jî. Xoy car dibê Koy jî tîpa ka xa peftê guhartin. Ji Xoyê jî Bi serokatiya eşîra Mehmûdiyan, eşîrî bê Kurdî ji dîrokê ve kevnar in, a Kurd navî Silêman Beg bû, rêkira Mirendê, bajarokê Mirendê û Mirend wêran kir, wêran kir. Ev ji xwe ev ev Mako ye, Mako ye û Xoyê jî yan Koyê jî nêzîkî Mako ye. û xuyaya eşîra me ya Mehmûdiya dikeve wê herêmê de ewî yê eşîra Mehmûdiya jî bi artêşa xwe jî xizmeta Osmaniya kir û êrîşî Merendê kir. Êrîşî Merendê kir. Ji xwe de xwedê got vêca êrîşî bajarokê me dikin me got li ware kuştin û talankirin heye. Ji ber ku rastî bajarê Mirendê jî hata wêrankirin. Dîsa hezar û duê sala 1604 da Şeh Ebasê Sefewî artêşek bi serokatiya. Navî hinekî wilo xerîb e li gor çanda me ya îro bi lêvkirinê. Allah Wirdexan. Allah Wirdexan. Bi serokatiya Allah Wirdexan rêkire ser kelha Wanê. Kelha Wanê li Bakurê Kurdistanê ye û kelha Wanê talan kir. Îşê şera wilo li hem dibêjin talankirina, wêrankirina, xirakirina, kuştina, komkujiya mixabin ve artêşa wilo bi serê bajar û mileta de tênin piştî talan kir, talankirinê vegeriha û ji koyê êrîşî malên wa eşîra gunha me gotî eşîra Mehmûdiya kir. Nema got eşîra Mehmûdiya bûbû alîgirê Osmaniya. Cigalazade bû kin hame gotî. Wextên hat Tohmasib artêş rê kir tol li eşîra Mehmûdiya helan û malê wa talan kirin. Kê malê wa talan kir? Vê carê Sefwiya malê wa talan kir. Û rastî eşîr jî bi çolê ket. Lê serokê eşîrê em karim yê bînkama navî gotî Mistefa Bêg Li gor wê êrîşî, wê talankirinê jî berxwedaneka mezin bi eşîra xwe kir. Yanî karîbû heta radeyekê ew jî derbê giran li wa Sefewiya bixî. û heta radeyê karîbû rasta wêrankirin jî hate ser bajarê Mako lê karîbû ku bajarê xwe biparêzê hinekî û ew jî bidê xuyakirin artêşa Sefewî ne heta radeya ku dixwaze bi ser bikevê. Çima? Berxwedanek di bajarê xwe yê Mako de pêk anîbû, nexasim kelha Mako ya navdar ew kelhkarî bû biparêzê û Mako jî beriya niha jî mecbûr e ku dîsa li Rojhilatê Kurdistanê ye û heta îro bajarekî me yê navdar e û kelha wê ya Mako heye û Mistefa Bêg karîbû di wê kelhê de berxwedanê bike û rastî berxwedanê tomar bike dijî dagirkerê Sefewî. Dîsa 1604 xuya dike ew sal ji ber piştî cenga Çaldîranê hatiya û piştî her du hêzê mezin hatine xuyakirin ê Osmaniya û ê Sefewiya xuya dike ew sal wek niha me gotî qonaxan ham şirove kirî manek jê xal jê anîna nêzîkî 85 sala ye lewra vê ca cana salekê de gelek bûyerê germ hene germ hene di ardameya Kurdistanê de dîsa di payîza payîz werzê payîzê de 1604 de dîsa wî sedrê zilhêz الصدر الأعظم Cigala Zada bi artêşeka mezin êrîşî Azerbaycanê kir. Mîr Şeref yê Cizîrê yanî dîsa mixabin wextê ku artêşa xwe ava kirî dîsa bûye artêşê piraniya mîrekê me wara alîkar in. Mîrekê mîreşînê me bi taybet ji ber Bakurê Kurdistanê bêhtir nêzîkî Osmaniya bû, bêhtir ê Bakurê Kurdistanê ji wa Mîr Şeref ê Cizîrê yanî Cizîra Bota û mîrên dîsa eşîra mîrên eşîra Mehmûdiya û yê Behsenê yê Behsenê û yê devera me ya Mîreşîda me ya Hekarî û yê devera me yê Zekeriya Xan Zekeriya Xan jî ew jî mîregek bû tevlî wê artêşê bû artêşek bi hevdû re ava kirin û û birayê Zekeriya Xan jî tevlî wa bû çi kirin û ji xwe gelek mîrekê me dî jî alî arî wa kirin hemû bi kê re bûn bi cigala zada re bûn bi Sadr el Ezem bûn wextê ku êrîşî Azerbaycanê kirî. Gihana Selmasa û nêzîkî Tebrîzê. Selmasa û Tebrîzê Selmasa û Tebrîz xwe Tebrîzê jî carê paytexta Sefewiya bû û bajarê Tebrîzê ew bûye ku cenga Çaldîra dihatî dagirkirin û Tebrîz jî li kevê ser sînor de ew jî li herêma me ya nêzîkî sînorê me yê bakur û rojhilatê Kurdistanê ya ser Makorê ya. Tebrîzê. Wextê gihane Tebrîzê li Tebrîzê şerekî mezin pêk hat. Ew şer neqaba kê û kê de bû? Neqaba artêşa Osmanî û ev mîrekê ku niha me gotî pêre û neqaba Sefewiya de ev şer pêk hat. Ev çi salê bû? Ev ew ew tevger ew lebat ji 1604 gihabû heta 1650 li Tebrîzê şerekî mezin çêbû lê Serkeftin ya kê bû? Serkeftin ya Sefewiya bû. Sefewiya ewqa artêşa Osmaniya şikand. Bûa mîrekê me yê Kurd ba û bi cigala zada ba. Yê ku ew artêş ava kirî bi navê Osmaniya. Û wextê ku şikest jî artêşa Osmanî Vegerandineka dikare bê riswa bûn vegerana hatine hatine cihê xwe. Bû dil êş heta ji Osmaniya re jî. Bû Osmaniya re jî. Çawa yanî mîrek wextê ku vegeran Can Polat vegeraha bajarê xwe yê Wanê û Şeref ji xwe me gotibû Şeref Ne Şeref Xanê Bedlîsî, ev Mîr Şeref ev yê Cezîra Bota ye. Ê Cezîra Bota jî vegereha Cezîrê yanî mîrekê me hemû çik vegerehane wê dê lê bû derbeyek giran ji kê re ji dewleta Osmanî re û dikarê bê bû qonaxek encamê wêne serkeftî ji Sefewiya re hatin. û hişt ku nakokî bikeve nav dewleta Osmanî de. Û dewleta Osmanî ji wê salê pê de 1656 û 70 de îda kete nakokiya re bi gelê Kurd re. Bi mîrekê nexasim mîrekên yê ku hinekî Di wî çaxî de hestê netewî yan em karin bêjin desthilatdarî jî buarahî. Weka Mîr Emer ê Çengzêrîn yê Biradostî yê devera Ormiya yê ku karîbû serê xwe hildê li Osmaniya û xwe ji wa jî qut kir û hêza xwe dîsa mixabin kire alîkar ji hêza Sefewiya re. Ew jî babetê me xwe dihezke xeleka werê me berfereh behs bikin. Wekî tirkê ji xwe piştî wîna 1680 dîsa Dûrbûne kete neqeba mîrekê me Canbulatî de hemû ji wê encamê şikestina artêşa Osmanî li Tebrîzê. Yani Sultanê Osmanî xwest ku wê şikestina xwe serê mîrekê Kurd de bişkênê. Heyfe ji we ehlênî. Yani ji alîkî ve ji xwe giyanekî kesayetî buhara hebû, van mîrekê me re hebû. Rêveberiya miletê xwe û deverê xwe bikin û ji alîkî ve jî xwe radestî Osmaniya wek Osmanî bixwazin nekirin hestekî mikarin bêjin netewî jî buara hebû lewra bêje ev nakokî neqaba wa de çêbû û ji xwe bêje mêrxasiya kesayetî jî di wê qonaxê de hate xuya kirin. Hate xuya kirin. Nexasim bû sûcêkê sûcê dewleta Osmanî. Wextê ku Osmaniya Îdil kesayeta xwe ya keysbazî vegerihan. Me nema got encamê mercda biqê piştî 15 20 sala encamna ne baş hatin erdê Osmanî Kurda qulibtin. Ew qafidekariya wa pûç kirin û bi demê re xwest ku mîrekê mîreşînê wa jî dagir bikin û mîrekiya wa tine bikin û ew xweseriya ku Sultan Yavuzê yekemîn Sultan Yavuz Sta Selîm Dayî Kurda bi demê xwestin ji wa bistînin. Vêce wextê ji wa bistînin serê sedî sed wê wê milmilandin çêwê wê berxwedan ji aliyê Kurda ve çêbê ha du mînak ber çavê me ne xeleka warê me behs kin. Mînakiya Mîrxanê Çengzêrîn e û mînaka diwê ya Canbulatiya ya. Canbulatî niha me axaftina xwe de me got vegereha Wanê. Wegane. Lê ew bi xwe cihê canbulatiya yê resen ku dera jêr dîrokê dibêjin heta niha navê heye dibêjinê kelîs. Kelîs. Kelîs li ku derê ye? Kelîs li xwe dikeve bakurê Kurdistanê de lê ser Efrînê re ye. Bajarê Kelîs. Jixwe ev Rojavayê Kurdistanê ye. Ev İskenderona ye. Hatiye parçekirin ji Rojava jî çû, Sûrî jî çûye. Jixwe ev Efrîn e. Kelis ser sînor e. Li devera Dîlokê û Mereşê wa ye, Bakurê Kurdistanê. Ev kelis em kar bêjin paytexta canbulatiya bû. Li vê derê canbulatî jî mîna dewletekê ava kirin. Li devera xwe. Û ne hemen devera kelisî tenê. Gihabûn heta Helebê. Û hêzeke gelek xurt bû û belkî ji xwe babetê me xeleka werê jî ew naye Xwedê heskê. Belkî ji hezar û sedî heta 1680 mana. Ya nîzîka 500 salî ev mîreşîna canbulatiya ya paytexta wê Kelis berdewam kiriye. Çima nê me got şer? Sultanê Osmanî çima şer dijî Kelîsê û dijî canbulatiya kar anî? Sedemê yekemîn me got hinekî hate xuyakirin ku dewleta Osmanî ji keysbaziyê û desthilatdariyê û nejatperestiyê re heta radeyekê dike û dixwest rêveberiya mîrekê me yê Kurd qels bike û dixwest got mîrekê me yê Kurd bixê peywer tabi gor destê xwe û şikestina got di cenga de di şera de bi sefoya de şikest xwest got serê Kurda de bişkênê. Yek ji wa vije kê mîreşînê me yê Kurd heyî ji xwe me got wê demê de şerefxaniya xwe ji wa dûr kiribû ji Osmaniya yê Petlîsê ew jî navdar in gabûne aliyê Sefewiya Mîreşînê got di bin siha Sefewiya Osmaniya de mayî mêka me got Iraq henekî mabû bin sê Osmaniya de û deverê me dûr ji bakurê Kurdistanê yani ev der jî mabûna aliyê Rojava jî mabû bin destê Osmaniya de a bin destê Osmaniya de bece xwezin got desthilatdariya xwe bêhtir li wa devera pêk bênin û bi taybet ser mîrekê Kurd pêk pêk bênin. Ji wa mîreka ê Cembulatî. Bênava bênava Cembulatî ew xwe Canpolata. Malbata Canpolata malbateka herî navdar e yanî rihê wa pola ya. Hezar û sedî li bi Selahedînê Eyûbî re hatibûn. Hê ser destê Mendo, bavkê wa yekemîn Mendo. Mendo nûka kurekî Mendo navî bû Can Polat û camêra rêveberiya xwe ji ji em karin bêjin nîvê Sûrî rî kirin û bakurê Sûrî devera Efrîn hemû destê wan de bûn. Hêz bûn ba Osmaniya wextê ku şer neqewa Safiya de sekinî Me got Sefewî Tebrîzê de bi ser ketin û derba mezin Sefewiya xistin û ji xwe 1515 peyman Sefewiya 1551 51 Sefewiya û Osmaniya peyman jî bi hev re çêkiribûn ya Amasya bi hev re çêkiribûn her ser gelê Kurd bûn. Her serê Kurd bûn. Yani ku hevdû qayil kiribana îdil li kê divegeran li hindir û divegeran miletê Kurd dema ku ber bi azadiyê çûbana nûka hêza xwe wara bikartanîn. Mînaka mînaka vê yekê li ser camlatî bikar anîn. Li devera Kelisê ji xwe me got 500 salî ew mîrek şîn me ya lê. 1680 bi taybet şerê herî mezin neqeba Mîreşîna me ya Cemradî de çêbû û di neqeba Osmaniya de. Ji dema kê dest pê kir? Dema Hisên Paşa Canpolat. Hisên Paşa Canpolat yê ku Sultanê Osmanî gotiye got te yani te bi dilê xwe arîm nekir di cenga Tebrîzê de mehne û hincet lê kirin. Ew xwe dibû dewlet di ber ev hinceta halê kir. Te bi dilê xwe arî min nekir û sedema te û heneka dî bû heta ku ez Tebrîzê te şikestim û tarî gotê ku te arî min jî nekiriya û te arî min jî nekiriya. Artêşek bire ser Hisên. Lê Hisên kuşt jî. Lê piştî Hisên Elî hat. Elî kurê wîna yê govêja berxwedana bi rûmet demayî de dest pê kirî. Ewî karîbû di cenga de berxwedanê jî bikê. Lê em bêjî nebin dewleteka weka Osmanî herî xwert û mîrişîneka Kurdî divê tereziweya wa yanî mîzana wa ne yek bê ne yek bê. Û ji alîkî dî ve jî wextê ku em werin xwe deheskî xeleka warê em bêjin jî dîsa hezar carî mixabin bi deh hezara bi deh hezara miletê Kurd û şehîrna Kurd mixabin mîrekna Kurd arî dîsa Osmaniya kirin û şerê Elî Paşa Can Bilat kirin. Û xeleka me ya werê em ê behsa Mîrxanê Çengzêrîn Kelha Dimdim û berxwedana me ya Can Bilat ya bikin. Heta wê demê hûn bên xweşiyê de temaşevan guhdarên Rojava TV û em hêviya sûdmendiyê ji vê perwerda xwe û ji vê zelalkirina dîroka xwe dikin. Dema we dîsa bimêne xweş.